Daxuyanî ji bo raya giştî, Em Meclisa Jin a Partiya Yeketiya Demokratîk PYD, bûyera ku li kampa Baharkê ya girêdayî parêzgeha Hewlêrê qewimî ku êrişekî bi dronên dewletên Îranê li kampa Partiyên Karkerên Kurdistanê komeleyê kir, şermezar dikin. Di encamê de hejmareke sivîl, şervan birîndar bûn. Armanca vê êrişê ji holê rakirina gelê Kurd bû. Di vê bûyerê de şervanên Kurd, Xezala Moylan birîndar bû. Piştre ew birîn nexweşxaneyekê li Silêmaniyê li kiryarên neexlaqî û nemirovî ya redkirinê, neqebûlkirinê wê bû sedema şehadeta wê. Di van şert û mercên dijwar de dijî divê gelê Kurd li hemû beşên Kurdistanê ji bo parastina nasname û hebûna xwe yekgirtinê bin. Lê belê em bawer dikin ku tiştên diqewimên zirarê didin yekitiyan me, Weke gelê Kurd, em weke jinên Partiyên Yekitiyên Demokratîk PYD vê kiryarên neexlaqî şermezar dikin û bang li hemû jinên cîhanê û bi taybetî jinên Kurd dikin ku bibin yek û li dijî van kiryarên ku xizmetên civakê, jinan, dikin bisekînin. Ev kiryarên taybetî ya li dijî şervanekî jin ku ji bo rûmetên gelê me yên Kurd tekoşînê ye, nayên qebûlkirin, em wê red dikin. Ji ber vê yekê divê Hikûmeta Herêmê Kurdistanê, rêveberiyên Silêmanî û bi taybet jî YNK lêpirsînekê li ser rêveberiyê nexweşxaneyê bibin destpêkirin û wan kiryarên xwe berpirsyar bigire. Em em van xalan daxwaz dikin, lêpirsînekî nû li ser nexweşxaneyê. Dudu, berpirsyariyên rêveberiyên nexweşxaneyê. Sisê şirovekirina giştî ji bo raya giştî were kirin. 18 Nîsanê 2026 Meclisa Jin PYD. Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî!